Heyfa min a ê li kuştina Egît û Boxan û Berana Xweşmêr û Egîta heyfa min tê li vê heyfê va pirsa tê kevin nava êl û eşîra rima wele xelkê bêje bi Xwedê zanin ser û semedê kuştina lawika por kura wesîleyê xey Wesîlê digot sond dixwim bi sonda Qur'ana mala meleyê Bi sifra mala me hay bay gumana min hurmê ji vê merselê qet tune ye. Ji berê de şeytanî fesadî karê mala Hecî Evdileyê xey. Dibe roja görişmê mala Mistik û Emer ku der berderê mehpusxana Diyarbekir Papaxreşê Qerdiyana Cendirba digo görişme ji mala Misto Emo re tune ye xey. Eman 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 ax eman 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 xey. Kul û hesret û nalîn û kedera ber dilê diya xwe Seîdê min lawo li ba dilê dayika xwe tu çi xwe şêrînê wele xwe tu axayê Gelê gudarvanê hêja, ji min re dibê Seyîdxanê Boyaxçî Bilbilê Amedê, ez ji vira heya wêrê ji we re pir û pir silav dikim, daîma hurmeta min ji we re heye, ez dengbêjê we me. Mala te ava sehet xweş mamoste. Bi rastî jî bi hebûna te em pir kêfxweş in. Mirovekî wek te îro dijî û bi heme bîranînê xwe û bî dengê xwe yî xweş. Bi rastî dema em tên mala dengbêja jî em wê kêfê digirin gava ku tu distrê mala te ava. Vê stranê em bêjin tu ket nav dîwana dengbêjiyê. Ne bi vê strana ku te ana berê ana behs kir. Û piştî wê hinekî dikar ji me re behs kir. Çawa dest çawa berdewam kir ev kilama gava ku min got rehma Xwedê li miriyê hazira bi şakiro. Ez çawa dibêjim dengê min deri Xwedayê min xîlaf tune. Li nigê min mêze kir heta porê serê min. Law got cîf cîfa mêşê got deng dengê gamêşê. Min got Şakir got ha. Min got îlham bi Xwedê dayî min got sedeq. Xwedê dayî min. Law got tu aqay va denga ji ku derdikevî îja gênc bûm ez. Wala xweş got yanî wilo li hevdu anî. Belê. Tekiliya te piştî wê bi Şakiror dewam kir mesela? Apê Seyîdxan. Tekiliya te bi Şakiror dewam kir piştî wê na? Şakiro dihat vira. Dihat vira Amedê. Qehwe dengbêja hebû. Qehwe Mihemedê Mihemedê Hezroyê. Îja Şakiro dihat, Mehmed Salih dihat, van dengbêjê Serhedê dihat. Îja axaler jî rûniştibûn. Gava ku dengbêj tune ba min dikir digot hele were were. Digot ji me re kilam ke. Law digot dengbêj giş qurbana te bi dida qoltixê min. Law digot wele halê te baş qeyî. Îja min digot Ay digot law welle te kezeba me rehet kir. Apê Seyîdxan tu wilo dibêjî ca dengbêjên din dibêje Apê Seyîdxan çima wilo dibêje dibê yanî zora me dire dibê em jî dengbêjin çima wisa dibêje. Îca camêrê weka te tê wê dirê dibê em ji boyê te hatine. Vanê dina diqeherin. Law dibê kes me nas nake giş ji boyê te tên. Hê min got bavê me çawa bikim. Ne sincê te yê. Hunguv di min re dana hunguv ha. Baş e. Îcar qet tiştên te qeydkirî henin mamoste em bêjin wek kaset, wek album yanî ji bo te tiştê wisa derketin yan te qeyd kirin dengbêjê. Meseleyê Şakiro gelek in. Ê Seyîdxanê Boyaxçî gelo heyî tune ye em dixwazin ji te bibihîzin. Belê. Heye. Yanî wek deng wek qeydkirî tiştek heye yên te. Ji xeynî ê vîdeoya ku dikişînin û. Erê tên genç tên ez dibêjim ew jî ji min digirên ji xwe re. Ji xeynî wan wekî di kasetê ji bo te derxistinin tune ye ez bawerim ne? Kasetê me hene. Ez dixwazim tu behsa wan bikî yanî çend heb derketin çawa ye? Li cem Japonî kî serê balixçiya cem Seyfedîn kasetê me pir in. Çend heb henin mamoste? Pir in baba pir in. Îca me CD çêkirî min û Farqîn. CD. Di albûma Farqînî dawî de stranek te û Farqîn heye ez barim wek hevdu re gotî û duet kiriye. Şe'rê, kilama şe'rê em dibêjin. Erê. Ez û Farqîn bi hev re dibêjin. Ê çawa yê mesela îro jî li mala dengbêja xebatê te yê dengbêjiyê ji ber ku emir jî derbas dibe ji bo tomarkirina wan a ji bo qeydkirina dengê te bijî û ji bo wan peyva bijî ya dengbêjiyê xebatê bi vî rengî tên kirin gelo? Ez qurbana çavê te me. Ana şexsê min bi xwe dengê min bela bû. Li dinyayê temam bela bû. Nava Rûs, nava Emerîka, nava Avrupa, nava Holanda. Wellehî êkê Emerîka hat awakîna li ber mala dengbêje li ber nerdiwanê sekinî got hokey Emerîka wa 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 wa. Erê welleh. Te jê fêm dikir? Na yanê got tu dibêjî ha got tu li wirê kilama dibêjî ha. Erê gol Amerîka jî got tê godarî kirin yanê. Belê. Ê baş Kurdê me yê Amerîka jî got yanê wê ji te hez bikin. Texmîna min. Ê baş em dixwazin straneke din ji te godarî bikin. Bira bi ser çava. Tu kîjanê dixwazin? Kilama Mihemedê Seîd Axa. Ez ji wê stranê pir hez dikim. Belê. Spas yani ji bo ku Madem tu hez dike ez ê ji te re wê kilamê bêjim. Mihemedê Seîd Axa lawikê Deqorî siwarê cêpê. Ê baş mamoste. Kerem. Eman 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 emalo lo gidi lo beselo lo ağa lo Eman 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 ax eman lo lo paşa lo lo gidi lo eman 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 kurêjim biya lo lo teshelandim lo Lala Mihemedê Seîd Axa ez bi qurba Bira ne sibe ba ne bêvar ba Bira ne ba ba ne baran ba ne havîn ba ne payîz ba Ne zivistan ba lo lo bira tim û tim bihar ba lo lo gidî lo Bira malê minê Xwedê zanê ne li xaniya ba Bira li zozanê jorî lo lo li ko nava lo lo gidî lo Bira baş bayê ala li me rava li 33 biskê min ê şêxista li henarê rûyê min belava lo Ax gidî lo Wele bira bavê min şivan û gavan li çola ba Bira dêka min gerok ba li nav mala ba Bira birê birê li Xwedê zanê li Helebê li nav qaçaxçiya ba Şêx Mûsê Wezo Sêwiyê kuça li Helebê ser doxtora ba lo Ax li min lo Bira Mihemedê Seîd Axa lawkê Deqorî siwarê jîpê li çiyayê Evdilezîzê Seydê Kar Xezala bira vegeriyana şeva nîvê şevê li sîng û berê min keçikê lo Lo bira bi mîvan ba lo Bira serê bav û birayê mêl û eşîra min Temam jê ra bi qurban ba lo lo gidî lo Eman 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 ax eman lo lo bes lo Lala Mihemed qurba wezê bi kemalîka bavê Mihemed bi amûdê ketim lo Lolo axa ji xwe re li ber çemilo ax gidî lo lo bes lo Tivinga destê Mihemedê Seîd axa lawkê deqorî wele bêşliya Romê lo Kêm derhem lo Lala Mihemed bextê te Xwedê da li diyarê qesrê nîşanê bigirê Gulekê berdil bej bola mi zergayê mi kevota lo. Ji refê xwe qetiyaye li herem lo Ax gidî lo Ax Wele dayma halana dixuhilde bê keçka Amûdî zerga ez kilê çavê zerga xumilo Ax gidî lo Min bi Xwedê ra we'd kiriye Eger sê jinê te bi a çara ez bi xwe min lo lo gidî lo lo bes lo Eman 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 Kuro te nexwestim nerevandim te kirim darê tendûrê rişqelandim Wele tenê kirim marê nîvkuşî li serê rê û dirba Tez bi ecandim lo lo gidî lo Lala Mihemed qurba wezê bi kemalî ka bavê Mihemed. Ketim lo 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 axal berhesin lo lo gidî lo Şevanî vê şevê destekî sarî cemidî hatî ser taximê sîng û berê min e. Gelek kêfa min hat min got belkî Mihemedê Seîd Axa lawkê deqorê siwarê jîpê hatî bûyî mîvanê em min lo ax li min lo Min çavê xwe vekir ji tamara mirinê Bara xwe da destê Şêx Mûsê Ezo, sêwiyê kuça kurê jinbiya lo Xirabê mêrê yê em min lo Xwîdana sekratê avêtî ser can û cesedê min e Hulqûma mirinê xwe avêtî kevçika dilê min e Min got belkî sal heft sal e Welek wezêr derdê kotiyê mêra lo Lo delal ez mirim lo Eman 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 Ax eman lo Lo gidî lo Eman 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 lo Lo delal tez helandim lo Wahî.